Meclisa Jin a Kongreya Îslama Demokratîk ji bo nîqaşkirina rêziknameya xwe ya nû îro civîneke li bajarê Qamişlo li dar xist. Rêveberên deste û saziyên rêveberiya xweser, rêxistinên jinan û rûspiyên herêmê beşdarî civînê bûn. Di civînê de rêziknameya Meclisa Jin ku di Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser de hate erêkirin, hate nîqaşkirin. Meclisa Jin bendên rêziknameyê ji beşdaran re xwendin û behsa girîngiya wê kirin. Beşdarên civînê jî nerînên xwe bi parve kirin û tekezî li ser avakirina civakeke wekhev kirin. Xwendina rêziknamaya Meclîsa Jin ya di hundira Îslama Demokratîk de hat zelalkirin, hat xwendin. Di vê rêziknameyê de gelek sazî, di vê civînê de gelek sazî hatin beşdarî beşdarê bûnê. Saziyên di Rêveberiya Xweser de gelek mudaxelat jî çêbîn. Şirove û nîqaş derbarê van mudaxelatan de çêbû û ev civîn jî yek ji civînên ku li hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê belav bûye hat derxistin û di hundirî wê de rola Îslama Demokratîk ya rola jinê di Îslama Demokratîk de zelal bû û hat xuyakirin ku jinê jî roleke girîng di Îslamê de lîstiye ji bo xuyabûna wê rolê, ji bo xuyabûna rola jinê di hundirî Îslamê de ev civîn hatiye bidarxistin.